Rewşa dawiyê ya Hesekê dîsa em ê ji riya nûçegihanê xwe Îvan Hesîb ve bişopînin. Îvan êvar baş a niha Hesekê rewşa şer û meydanî çawa ne kerem ke? Belê êvar baş Sîma bi rastî di 24 saetî borî ti diguhertin li ser erdê çê nebûye. Hîna em karin bêjin rêxistina DAIŞ'ê li deverin goberê kontrol kiribû niha û lênin wek taxa Nişwa Nişwa Rojava û her wiha jî li zindana li zindana Ehdasa ku wê kontrol kiribû navenda li Kibrîkê ku li bajarê li başûrê bajarê Hesekê dikeve û ji li wê navçeyê cî bûye her wiha jî li Vêlatê Hemr wek ku tê naskirin ku ew li başûr rojhelatî bajarê Hesekê dikeve tenê di do êvarî hêzên YPG taxa eskerî kontrol kirin ev taxaya jî em karin bêjin piraniya xelkên wê Ereb û Filler in. Her wiha jî YPG ew ji aliyê rojavayê bajarê Hesekê li ba Pira Spî li wê dekê ew giyayî wê dekê û li gorî cêderekî YPG got do hêzên hêzên DAIŞ'ê êrîş êrîş biribûn bi ser YPG li çiyayê Ebdulezîzê û di encamê de hin şehîd û birîndar jî hebûn lê jimar ta niha diyar nebûye. Em karin bên rewşa Hesekê tenê maye biriya ku hêzên desthilata Sûrî bi balafiran û topan deverin ku ketine bin destê rêxistina DAIŞ'ê topbaran dikin. Baş e Îvan, dibêjin ew taxa eskeriyê YPG'ê bê şer kontrol kiriye. Yani eva çawa çêdibe? Belê taxa eskeriyê ew li wê dike hêzên Sotoro navendek wanî sereke li wê taxê heye her wiha jî rêbendek rejîmê hebû li ba Beyrûtî tê naskirin ew navçeya ew rêbendaya hin dibêjin û hîna ew rêbendaya di bin destê hêzên desthilata Sûrî de ye. YPG tenê li wê taxê bela bûye. Li gorî agahiyan ti şer tune bû ji ber ku ew hêzana hêzên ku ew di tax kontrol dikirin hêzên Sotoron in. Westa wan û YPG'ê wek em karin bên tensîq heye. Baş e, gelek spas Îvan Hasîp nûçegihanê Rûdaw bû ku li Hesekê zanyariyên dawiyê sebaret bi rewşa Hesekê da me.